Ma xwe ji bo xwendekarên hêja em hêvî in û di kêf û xweşiyê de ne. Ji xwe em dîsa berberî we ne weke wanedayînê branşa erdnîgarî. Em bi pirtûka ser pirtûka refa amadeyî yek jî ji xwe berdewam dikin. Hîna em di beşa duyem de ne. Ji xwe weke em bêjin beşa ku em bêjin hêmayên hêzên ku bandorê li guherîna pêşveçûn û guherîna erdê kiriye ji xwe me girtibû dest. Ji xwe di waneya me yê dawî de li ser encama a herî berbiçav ya gi wek dibê bandorê li hin çalakiyên bi taybet çandiniyê li li ser ya çalakiya mirovan dike ew jî çandiniyê ax e. Em ser wek ax wek encama em bêjin bêtir tevgera ya hêzên derve çêbûye. Ji xwe di waneya çû de ax ser pênasa wêna, çêbûna wêna hem jî hêmayek bandor dikin, qadê wêna, cûreyê wêna mirawsiyan. Xaleke dawî maye di vê beşê de hem di rewşa girêdayî axê de ew jî herikîna axê yan jî ax çawa gava ji cihekî diguhere çawa tê guhertin, çi hêma bandor dikin, çi wêna hêsan dikin, em çi bikin ji bo vî awayî vê bûyera han rawestînin ji bo weke bandorekê mezin ji ser şînatiyên hem ji ser çandiniyê nekin em dikarin vê waneyê. Ji bo lo di vê awayê de em şemtîna axê bigirin dest vê waneyê de. Ji xwe şemtîna axê weke giringiya wê em karin weke bandor kirina wê ne ji xwe em bêjin bandorê li ser bêjin rûerdê yan jî guhertina rûerdê dike. Ji ber ax sengeke ax ji cihekî here cihekî rûerd bilindahî em bêjin cûreya valabûnekî em bêjin bilindbûnekê bandor dike tê guhertin. Îcarê weke em pênase bikin çi hêmayê ku bandor dikin li ser vê hêsankirina vê bûyerê çi ye? Pêşî pênase weke şemtîna axê çi ye? Li cem me du têgeh li vir derbas dibin yan du bûyer derbas dibin. Bûyera ku ax ji cihekî here cihekî ango em bêjin ax Em bêjin sengek axê ji cihekî here cihekî ew jî bandora av hewa em bêjin av ba em bêjin qeşa dibe qeşa jî hebe bi bandora vana em bêjin ji cihekî hebe cihekî em jê dibêjin dibêjin şimitîn. Lê gava ku ax em bêjin cihekî nişêf hebe, sengek ax bi bandora pirbûna avê li vir avek gelek çêbibe, bi bandora vê ave ev han dakev binî. Ji cihekî neçû cihekî din. Lê daket binî. Ev jê dibêjin hezîn yan jî daketin. Ew jî şemitîn yan jî herikîn em jê dibêjin. Ji bo lo em li ser ti têgeha rawestin şemitîn em bêjin şemitîn Ewaya em bêjin herikîna axê ji cihekî ber bi cihekî din ve. Em karin vê behs bikin. Lê hezîna axê hezîna axê çi ye? Daketina axê ye. Ji cihekî bilind Ta cihekî nizm. Ew jî bi bandora herikîna wê yan jî em bêjin xwe ew jî xalên sereke di vir de em bêjin av û ba ye. Başê çi hêmayên ku bandorê hêsan dike? Hêmayên Çi hêmayên ku bandorê li ser hezîn û şemtîna axê dikin? Yanî em bêjin çi dihêle evaya bêjin hêsan be ev bûyeranê çi dihêle hêsan bibe. Ji xwe xalên sereke ê ku dihên hêmayên sereke em kan deynin yên sereke yên ku vê bûyerê çê dikin ji xwe erdkêşe pêşî. Dikarin bêjin erdkêş dikare em bêjin di şînatî bandorek wê na di vir de heye. Em bêjin ax, cureyên axê yan jî çêkerên jeolojîk ên axê em bêjin vêna çêdibin. Yanî heyberên yan jî em bêjin heyberên çêkerên yan ên wek dibêjin yanî bi wateya din heyberên lebatî yên heyberên lebatî yên axê. Yanî çêkerên ê ku axê çê dikin cihaya jeolojîk ew jî lawir û şiyatî ne. Baş em ser wana rawestin yek bi yek. Erdkêş xwe em xwendekarên jî wek hûn dizanin xwe em bêjin erd erdkêş ji ber bi hundir ve ye ji jor ber bi hundir ve ye ji ber navîna erdê a herî kişandanê ne xurt e ji bo tişta dikişînî navîna xwe ji bo li hertim ji bilindbûnê ber bi nizmbûnê de erdkêş çêdibe. Di ku de evaya erdkêş em karin bêjin girêdayî ye bi rû erdê ve. Ango, girêdayî ye bi deverên xwedînişêf yan xweherî. Li derên rast pir kêm şemitîn çêdibe. Ji ber kêşana erdê bi vî awayî de. Ji bi jor bi jêr de ye. Lê ne kêşana a asoyî ye. Kêşana herikîna a kêşana erdê erdkêşê de kêşaneke em bêjin stûnî ye. Ji bo lo di derê nişêv de hene ev axa li va dera peyda dibe bi kêşana erdê re ji xwe bi kêşana erdê re em bêjin wilo tê kişandin ji bo lo balî nizimbûnê de tim tim diçe diherike. Her ku çiqêsî nişêfa wêna pir bibe, her ku çiqêsî lezbûna axê herikînê bêtir dibe. Ji bo gava bi tîk çi di çêdibe, hezîn çêdibe. Neguhertin lê ji bilindê dire nizmahiyê. Ji xwe çi vêna hêsan dike? Hêsan dike gava ku baran em bêjin gelek be. Şilî li vir çêdibe, ev axa hanê avê digire. Xwe te av girt û çi bijê wê bêtir hêsankirina a herikînê çêbibe. Yan jî ba xurt be dikare wêna biherikîne. Bi taybet şîna em bêjin barîn, şiliyên bilez û demdirêj dikare vêna vê şemtîna han bileztir bike. Ji xwe ji bo lo bêtir şemtîn kingî çêdibe, rû erd evaya weke nişêf lezbûn û bijin lezbûn ahirkîne çêdike. Bêtir kengî hêsankirin çi ye? Em bêjin şillî şilliyên yên xurt û domdar ango berdewam. Ji bo lo bêtir çi çêdibe ev bûyera hanê bêtir di buharî, şemtîn di ku de di buharî û zivistanî. Ji xwe li cem me ango di werzên şilî, werzên ku baran hebe bandora ev bandor dike. Xalek de heye ew jî şînatî. A bandor li şemtinê dike. Şînatî çawa dike? Şînatî bandora wêna asteng dike. Çawa asteng dike? Em vê şirove bikin. Ji dê hêlan ve çînatî dikarin şemitînê asteng bikin. Yek jî. Em bêjin evaya erdeke virdar hene, ji xwe pir em karin vî awayî. Em bêjin li vir şînatî hebin dar bin an jî şînatiyên giyayê jî bin dibe bibin giya hebe vir. Vir dar in çiya daristan hene. Bi di awaya bandor dike şimtîna axê kêm dike. Yek jê bandora ba baran kêm dike. Ana gava daristan hebin piranî dar bêtir hebin jî ji xwe ji giyayan bêtir gava dar hebin bandora ba û baranê li axê kêm e. Hem jî qaseya ava ku bigê li vir û hêsan bike jî wê kêmtir be ji ber rehê wana dikişîne. Qaseya avê nagihê heta ku pir av bibû bize û bişemite. Ev di du. Yan din xala giring heye rehên şînatiyan çi dikin? Rehên şînatî wek torekê çê dikin. Rehên şînatiyan wek torekê çê dikin dihêlin ax xwe bigire. Ji bo li xala giring ji bo dijî vê bûyerê ku em daran biçînin li derê nişêf. Ji xwe min vê xala han jî. Em dikarin vê nabêjin çawa asteng dike di hêlan de astengkirina bandora hêzên derve kêm dike û rehên wêna torekê çêdike ew tora hanê dihêle ku ax bi hev bigire. Xwe bigire û neşand. Em dikarin bêjin hêmayek de heye ew jî mirov. Yani di erd di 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 erdê de awan ro erdê ji xwe bi nişêfê bi erdkêşê girêdayî ye ew jî xaleke me anî ziman. Av û ba hêzên ji derve ew jî girêdayî ne şemtînê. Mirov çawa bandor dike li ser li ser şemtînê? Mirov li ser şemtînê gava çawa dike? Çawa gava ge kolana dike, rêya çê dike, avhawa çê dike. Tamam? Kûr kûr dike. Ana em bêjin weke kûrkirin. Kar bêjin. Kengî kûrkirin li avê vidigere. Mînak, li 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 kanzayên li dolemendiyên bin erd digere. Bitrol e, em bêjin hesin e, em bêjin çi hebe dolemendiyên bin erd dikole. Baş e. Avaya em bêjin mirov çawa kir vir kola vir dikole baş e. Vir dikole ev kanzayên di vir derxistin deranî. Vir ma çi? Valahîn çê dike. Yani di vir de jî li vir riyan ava dike, kolan dike. Ana qadên qadên li vir dekê qadên weke hevsengiyekî çêkiriye di vir de. Şikenandineke ya qutkirineke ji va qadan de piskirêkin çi herifînê çê dike. Ji bo li çêkirina riyan de hem kûrandin hem jî rê. Li vir weke em bêjin weke dolemend yan jî e, petrol çavkanî ev bêtir hezînê çêdike. Ji ber vir valahî çêdibe ev erdê ev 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 a erdên nêzîkî wêne çi dibî wana diherifin dikevin. Û ev ê kolandinê hanê bêtir herifînê çêdike. Ya şemtîn. Hevsengiyê xira dike. Hevsengiyên qadan xira dike. Vir qut dike rêyekê çêdike. Ê ev rê hay neguncawe ji ber ev qadê han divir de divê bigere li cihekî derzek hebe yan cihekî ev qadê han tê de qut dibin. Ema di hundirê wê de qut bike wê ev qadên han çawa bi cevalahî çêbû wê bikevin. Ji bo wê biherife. Vî awa ji xwe vê bin erd in evana wek herifînên yên bin erd hene. Ji xwe gelek em bêjin sedemên ku ji xwe herifînên bin erd hene eva me qala a axê dikir. Herifînên bin erd ji xwe valahiyên ji xwe bi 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 tevgerên tektonî yên demdirêj di di milyon salan e valahiyên di binê erdê çêkirine. Ew valahî hem bi kîmyawî me em bêjin gava karist Dê wekî bêjî dihile valahîn çêdike av. Av jî ava wê na gava ava bin erdê cê derkeve wir valahî çêdibe. Bi erdhejekê re bi bi tiştekî re ev ev axa li jor dikeve wa valahiyan de û hezînekê ji erdê re çêdike. Çi van hêsan dikin? Em bêjin sedemên ku şemitînê hêsan dikin. Xalê sereke yê ku hêmayên sereke yê wêna ev in, erdkêşe biro, erdê girêdayê nişîfa wê ve şemitî şînatî heye û mirov. Çi hêsan dike ku evaya karin bandor bikin. Me me di vir de me li gorî vêna me anî ziman lê dîsa em ê xalo xalo bêjin. Me got ro erd nişêf ya berjêrî. Berjêriya erdê yan jî xakê. Rû erdê. An ku min biska diyar kir çi qêsî ev rû erda hanê xwar be wê şemitî bêtir be. Çi qês xwar dibe wê bidir lezayê bêtir be. Her wekî çi qêsî rast be şemitî kêm e. Ev. Ya din şînatî, lewazbûna şînatiyan. Ango, derê ku şînatî lê kêm bin, wê bandora bayê, baran lê hebin, wê ev axa hanê ba, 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 em bêjin, ba big, avayê bigire wê bişemitin. Ya yê ba rajê dê wê bi ciyekî dibe. Vî awayî de ev jî bi bandor e. Derê ku şînatî bin, wê lewaz bin, wê şemitîna a bûyerê bêtir be. Jixwe em bêjin di herêmên ku tê de barîna baranê ne bi rêk û pêk ango demê wêna ne ne heman demê de tê hem jî xurtbûna wêna ne bi heman xurt canan jî xurt tê canan kêm tê. Ev barana ne bi rêk û pêk bi taybet em bêjin di herêma a Derya Spî de bandoreke wê mezin heye ser şemiltîne. Ji bo li va herêmê bêtir e. Barîna yan jî şemiltişiliya Barîna ne ya barana ne bi rêk û pêk. Bi taybet me got deriya spî. Bi taybet me got çi nerêkûpêkirina xurtbûna wê, gelekbûna wê ne. Jixwe tunekirina daristanan Yani derên bi taybet derên em bêjin daristanên Derya Spî ji ber mirovan çalakiyên yê çandiniyê kirine yan çêre çêre kirine ew darhilanîne û hiştine gi em bêjin hêzên derve ba baran bandorê li axê bike û bişewitîne. Ev xalek giring e. Wek me got bişka di mirov bandora mirovan ji xênî vêna qutkirina daran kolandin û kûrkirina em bêjin di ne demên baş. Em bêjin di zivistanê de hin kolandinê bikin. Yan di di cihekî qadê de di erdê de ne cihê guncaw di hevsengiya wê qawa qadan ê qadan bin erdê dişkîne çi dike? Kolandin. Kolandina ne guncaw ya ne bi rêkûpêk ya ne bi zanebûn ne bi armanc ya ne demên ne baş de. Ne guncaw. Zivistanê buhayê de kolandinê bikin piskêk çêdike. Jixwe ara sereke jî çêrandin. Çêrandina ne bi rêkûpêk. Ya a pir. Xwe em zanin çêrandina pir daran şinatiyan dibire kêm dike ew jî bandorê ji xwe li şemtinê dike. Baş e çare çi ye? Ji bo ku em vê bandorê em ke vê bûyerê şemtîn û hezînê em kêm bikin. Çi divê hebe? Em çi bikin? A xala sereke çi ye? Xala sereke di erdên nişêf de ewana me got bandora mezin qutkirina daran û çêrandin e. Ji bo lo divê di va dera de em dara biçîn. Ango em deynin evaya xala giring çandiniya daran. Bi taybel cihê em bêjin berjêr yan jî diçê xwar. Yani li ser çiyayan, quntarê çiyayan de em dara biçin. Xalek de heye. Çêrandina a pir, çêrandina ne cihê xwe de, ne doxtê wê de divê bê sekinandin. Em bêjin li vir bergirî ser çêrandinê. Bergiriya ya em bêjin ji bo avakirinê yan jî kolandin avakirin û kolandin her wekî din kûrkirin divê bi awayekî birêk û pêk be. Ango em bêjin li cihên ku ne hevseng be li qatên yê binî divê bên lêkolînkirin qadê ev ê erdê çawa ye qut nebûye divê neyê kolandin rê. An jî deverên ku qels bin binê wêna binê wêna hevalahiyê qels bin divê em bêjin rêyê hesin û riyên ê ê trênan çênebin ji ber giran e. Ji bo vî awayî de hem ji borî, kolana boriyan pirsgirêkên divê avaya bê berçavgirtin. Xalek serekeyê de heye em vêna bînin berbiçav xwendekarên hêja xalek giring e. Meqala li derê çiyayan ê em bêjin rûerda a bilind kirin avaya xalek giring e. Ji bo weke xala ku tiştik heye hêsan dike vê şemitînê ew jî awayê em bêjin cotkirinê ye. Ango em bêjin avaya dihekî bilind e. Ana em zanin wê ev erdan çawa bê cotkirin. Hin hene vê erdan çawa cot dikin û wawa cot dikin. Ev xalek giring e, piskêk e. Ev aya han çawa dibe, erkêş wê çawa bike, wê avê hebê, wê av ço biherike, wê di vir biherike, wê vê axan bikişîne minî. Divê ev aya çawa bê cotkirin, divê bi awayî berevajî erdkêşê bê cotkirin. Ango bi awayê asoyî kontarê çiyayan dê bê bê cotkirin, ne bi awayê em bêjin stûnî yanî bê cotkirin. Awayê cotkirinê ev jî xalek sereke ye divê ber bi çav bê girtin. Vî awayê em digên dawiya waneya xwe ji bo ke pirsên nirxandinê Em wan li ser war bibêjin, cudahiyê di navbera şemitîna axê û hezîna axê de diyar bike. Me got şemitîna axê ax ji cihekî dire cihekî din bi awayekî asûyî yanî guhertin ji cihek dire cihekî din lê a hezînê em bêjin veguhestineke stûnî ye yanî cihekî bilind dadikeve bes hew nare cihekî din dadikeve bilind ew jî şêfên tîk de yan jî gelek xwar de. Çima tevna şînatiyan herikîna axê kêm dike? Me got min du du bandora wê na kêmkirinê heye. Gavak şînatî û dar hebin bandora hêzên derve ba û barana kêm dike. Li em bêjin bandorê li erdê bike li axê bike. Yek ya dua rehên wêna çawa dike rehê şînatiyan dihêle torekê çêdike ku ax hevdû bike. Sedemên ku herikîna axê hêsan dikin çi ne? Me got ana wîska rêz kirin ji xwe ev. Me got bi çi qêsî er û erd tîk be û binşêv be bêtir bandor dike. Şînatî kêm bin bêtir bandora şemetîne heye. Barana ne bi rêk û pêk. Me got kêmkirina daristana qutkirina wan, çêrandina ne bi rêk û pêk û a pir û em bêjin evana bêtir bê bandor dikin. Em vî awagiyan dawiya waneya xwe dimînin kêfxweşî.